Temaşegerê delalî, edebiyatşinas û nuştox Şaban Şenateş yê mudeyo derg ferhengê Zazakî kerdinî hedre. Labelê Şaban Şenateş par niweşiya koronavirus ra şibi rehmet. Ferhengê Şenateş neşirxoneyê Nûbîhar ra veciya. Edîtorê ferheng Suleyman Çevik İstanbul do. Meymanê muxabîrê ma Abdullah Koçal o. Abdullah ferheng senî hedre bi, senî neşir bi, ma qal dûn tu. Eyşe Şaban Xoca şi rehmet labelê 25 serran seba ino zıwani seba arêdayişê çekuyan xebitiya guruya hem mamosteteyî kerd û hem zî karê zıwani kerd gureyê zıwani kerd bi xizmetkarê bi xebatkarê ino zıwani bi xo Sêwreg ra bi Sêwregij bi ma vacê nêzdiyê Hedro ra Labelê bi xo şi Adana, Edene de Zazayanê Dimilanê ke hetanê bînan ra, mintiqayanê bînan ra ameyê uca înan dir zî qisey kerd, înan ra zî çekuyî da arê. 25 serran bi xo gurwa û dima zî xebata xo ma vacê ferhenga xo teslîm kerd Weşanxaneyê Nûbiharê, înan zî di serr Ferhengî ser hazirey kerd, xebitiya. Nika ferheng veciyayî, nika Şaban Xoceyî bi xo nêbî qismet, nêdî. Laberê Silêman Çevîk edîtorê Nûbiharê tiya dir o. Kek Silêman tu xêr ameyî. Seba ke to qebûl kerd ma ino weşanê ganî bikerê ez teşekur kena. Ez şima ra zaf teşekur kena. Şima xeyr ameyî, çiman ser ameyî. Ma di kirdasî tiya bi zazakî qisey kenê no cuya zaf kêfê mi ano. No Şaban Xoca tabî keşka Şaban Xocayî no ferhengê xo bidîyayê. Zek to va 25 serrî no ferheng serî xebitiya. Zaf kelîmeyê aredayî nêzdî 40 hezarî kelîmeyê 36 hezarî vêşêrî kelîmeyî ferheng de estê. Yanî ma jî tabî ferheng ser o zaf xebitiyayî. Embazên do kedê kedê înan na ferheng de estê çend merdimî embazê dî jî estê jî sukijî em wazena namê înan jî vajî. Weş amadegî weşanî Emer Faruk Çetîn Kaplanî viraşto. Çar Şêwirmendê nê ferhengî estê, Elî Îlhan o, Huseyîn Zane o, Murad Başaran o, Recep Yiğitbay o. Nê embazan jî kedê înan esto. Feqet Şaban Xoca yanî mi tamî nêzdê nêzde mi silasnayê. Embazê mi bi, Allah rehmet bikero ey 2021 22 yê tebaxî de rehmet ke, wefat ke. Allah sebir bido qeçandê îna, malbatê îna jî. No ferhengê xo ser o zêk to va Yanî 25 serrî xebitiya. Ma tam tam tim û tim ma ferhengî ser o ma qisey kerdî, ma ferhengî ser o xebatî ser o agahîya ma esta embazê min o çunke. Şaban Xocayî ferhengê xo piyê xo ra, mara xo ra, ceniya xo ra, qeçandê xo ra û embazê xo ra no ferheng îthaf kerdo. Zek mi va yanî ziwano ku ziwanê Zazakî ser o ferhengo ku zaf gird o tam ferhengê wînî heta na çap nêbîyo. Yanî hindê aradayîşê hindê kelîman jî hindê çekuyan jî çîyo do zaf bi qîmet o ez vana. Yanî eger çî nê çî wînî nêarêdeyîş serran tepîya nê çî vînî benê pêrkun. Şaban Xoca no ferhengê xo nêdî, îşte no ferhengê ci heta emrdê însanî bibo, însanê Zazakî ser o yê xebatî kenê no ferhengê ci ra êdî îstîfade bikerê. Ey ra jî ma zaf kêfweş bîyê ku ferheng weşanxana ma jî no ferheng çap ke û bê destanê Zazakan ser o vero înan jî ci ra îstîfade bikerê. Feqet keşke Şaban Xocayî jî no ferheng bidîyayê. Yanî wexto wefat ke jî zatan ma zaf xemgîn bîyê. Ma va no ferhengê çapkerdişê Ferheng Şaban Xocayî êdî bîyo mesela şerefî û ma serî ey wext ca wexto ke wefat kerdo heta niha ma ser o xebitîyayê. Verê cî jî ma xebitîyaybî tabî. Yanî tabî amadekişê ferhengî zê kitabanê ci nîyo. Yanî neqiş neqiş merdim çekuyan geno Ewneno, raşt o, narêş nîyo. Yanî ferheng jê romanan nîyo, jê kitêbê lêkolînî nîyo, em cima jê şêran nîyo. Ferheng heqeten jî çiyê ku zaf zehmet o. Ey ra jî beno ku mesela yanî merdim bêhtir betilîyeno, yanî ci ra çiyo ku cêk min va, heqeten jî çiyê ku zehmet o. Ey ra Şaban Xoca no ferhengê xo ra bîyo êdî tarîx. Yanî û Zazan ser o xebato ku kerdo O do pêrkun Zazakî ser o kesê ku xebat kenê êdî ci ra mînetbar bê. No jî fina ci ra vana ku Allah ey rehmet bikero. Qeçan dêrî de jî tîya ra fina serweşî wazena. Ma jî ne ferhengî çap kerdo namê Weşanxaneyê Nûbiharî. Ey ra jî tîya ra fina rehmet wazana. Embazê ku keda înan keto no ferheng dê pêrkun ra tîya ra teşekur kena. Tabî çapkerdişê ferhengê winî heqeten jî niha kaxaz fiyetê kaxazî no serê yo yanî hîrê qat vêşî bîyo. Zaf mesrafêko gird wazeno. Ey jî ma o mesraf ma nêewna. Ma va do ma va no çi bo ma gerek no ferheng bivijîyo çimkî Şaban Xocayî emrê xo dawo na ferhengî. Feqet ma wazayê ki mesela no ferheng cî em ma vajê sponsorî bibayê û ma fiyetê ci tayîn kemî bikerdê û bida bidayê Zazayan. Feqet o îmkan jî çinî yo. Merdum mecbur madem yanî fiyet babûyo, kaxaz babûyo tayîn fiyetê jî va aseno ama Yanî heta ma ra jî ame, ma fiyetê ci jî kemî girt. Înşallah do feyde bibo û zazan biwanê nê ferhengî ra îstîfade bikerê, romanî binusnê, şiiran binusnê, kitabanê kitabanê amade bikerê. Fina tiya ra ez pêrkun zazan ra wazena ku nê embazî wa ziwanê xo wayîr bivijiyê û no ferhengî wayîr bivijiyê, kitabanê ci wayîr bivijiyê. No çiyo ku amew meydan, amew kerdiş ziwanê îra ra, kultura îra ra zew xîzmet o. Şima pêrko re sipas kena, teşekur kena. Ez zî to re teşekur kena. Nika ma ganî ma vacê tede 36 hezarî ra vêşêr çekuyê maddeyî estê û 2200 ra zêdeyêr zî rîpelê Tedeyî ferhenga Zazakî, Kirdî, Dimilî, Kirmanckî nika Weşanxaneya Nûbiharê ra vejîyayê û ganî ma vacê wayîrê ci, edîtorê ci Kek Silêman Çewîk vanê ferheng hîrê kîlo yo no zî nîşan dano ke tenya merdimek eke qayîl bo seba şarê xo, ziwanê xo, miletê xo bigurûyê Senîn keno kelîmeyan, çekuyan bido are û senîn seba miletê xo berhemek, eserêk, dano, ma vînenê Homa Şaban Xoceyî jî bi rehma xo şa biko Eyşe. Abdullah Koçal, I In ferhengî semêd zonê Zazakî yo zengînîya zaf pîl a. Ma hem Twîr hem zî Süleyman Çevîk rê zaf teşekur kenî. Hol miqat xo bîn.